Şandeke partiyên Sûrî ku bargehên wan li Şamê ne serdana Rûsya kirin li gel cîgirê wezîrê derve yê Rûsya Bogdanov û hejmarek berpirsên Rûs civiyan. Ji Mosko Perwîn Îbrahîm ku seroka Partiya Ciwanan ji bo avakirin û guhertinê ye di nava wê şandê de bû li gel Bogdanov civiya ji Mosko li gel min e. Perwîn Xan bi xêr hatî. We li gel berpirsên Rûs bi taybetî Mîxaîl Bogdanov behsa çi kir? Ehle û sehla serçava cegerxwîn deng piçkî kêm e dengê tê te. Perwîn Xan me dest pê nekiriye te navê min şaş got. Me hîn negotiye bismillah te navê min şaş got. Deng nayê min ê min dengekî zeîf e. Deng nayê Perwîn İbrahim. Dengê te gelekî baş tê min lê te kerem ke. Baş wilo baş e. Baş. Wilo baş e baş. Kerem bik. Perwîn Xan min got we hûn li gel Bogdanov civiyan. Dest pê bikim. Dest pê dest pê bikim. Erê. Ez ê dest pê bikim ji ber gelek tişt hene ez dixwazim dibêjim. Yanî tesrîhatê Mezlûm Ebdê ez ê ji pêşî dibêjim me hefzil elqab ji bo gelkî wek dibêje em ji hev re xweş nekin. Me tesrîhatê Mezlûm Ebdê li vê dekê giş em wek dibêjin tabiînin û ê Îlham Ehmed û ê wek dibêjî hikûmeta Sûrî. Ez dixwazim wek dibê rîsaletna bişînim berî wek Efrînê bibe. Pêşî gerek Mezlûm Ebdê derkeve ji hemû Kurdar bêje bê çi danûstandina wî di neqeba wî hikûmeta Sûrî çêdibe û di neqeba wî Rûsa çêdibe ji bo gi ti yanî gi biryarkê bistîne ne ew tenê mesûl be divê hemû kesê di Rojava de zanibin ev biryar ji bo çi wê bê standin. Ne wela wek Efrînê dûr bê wela me wilo kir ji bo wilo bû. Çima ev danûstandin ne yanî wek dibê bera xuyanî bidin xuyanîkirin ji bo milet giş bibînin. Em zanin ana ino ti îtîfaq çê nebûye û çê nabe jî di neqeba wa hikûmeta Sûrî de. Û erê Çayko berî ne doh pêr li Qamişlo bû. Ew û Mezlûm Ebdê negiyan tişkî ji ber hikûmeta Sûrî û Qesedê negiyane ey tiştî. Tiştin wek dibê besît lîcanin besît in ev lîcanana nahêlin Tirk ekîd vegerin ser ino êrîşa xwe wê bigînin wek dibê Rojava û derê di. Weda gelkî zehmet e. Bera kes nebêje eno wela ev yanî ev tesrîhatê gi siyasî nê me yî gi dibêjin gelkî jî tesrîhatin wek bê ne cê xwe de ne û ne wextê wan e. Baş e. Ana qesedê danûstandinê bi hikûmeta Sûrî distîne. Mezlûm Ebdê meselen dibê bera qe ceyşa Sûrî bê himayeta mentiqê bike. Himayeta mentiqê bike ceyşa Sûrî ana. Û hikûmeta Sûrî dibê em narin wek bê dîfaa îdara Perwîn Xan tel gel Bogdanov civiyayî. İlham Ehmed Birêz Perwîn İbrahim tel gel Bogdanov civiyayî. Bogdanov cîgirê Bogdanov ev giş cîgirê Lavrov e. Ev giş me gel Bogdanov me giş nîqaş kir. Bogdanov çi got? Rûs çi dibêjin li ser van vê Rûs çi dibêje? Mosko çi dibêje? Li ser van tehdîdên Tirkiyeyê û hevdîtinê. Dibêjim Rûs Rûs dibêjin Rûs dibêjin dibê dibê yanî hegê hikûmeta Sûrî derbas nebe mentiqê û yanî bi eşkere jî ne bes derbasî mentiqê bi dibê divê qesedê jî Heta cê neftê jî biselimînin û sîh kîlometrî vegerin bi dawî de heya Tirk vegerin. Bes tir bes heya niha li gor me fêm kiriye ino ew îtîmada wa ser Amerîkana ye û tu teraci'ê di qeraratê xwe nakin û em nagihên ti helî. Yanî gelek tişt ser tawlê me got jî me got madam me me got me got Erdogan dibê wele em em ê êrîşî Rojava û Kobanê wana bikin ino çima wek dibê pkk tê de yê. Me got wayî 40 milyon Kurd di Tirkî de ne di evaya çi wed'ê wayî. Çima wek dibêje ewel şî yanî wek dibêje nagê tîfaqîkê bi war dûr bê Kurdê Sûrî. Min got ev giş hicet in ji bo bê Sûrî. Eger eger Esedê. Bogdanov û Rûs bi xwe dibêjin ino wed'e gelkî zehmet e. Eger. Heya niha ti îtîfaqî tune ye. Bes em tişkî dixwazin ke Kurd ke kesê Rojava bera derkevin Heme ev danûstandinê çê dibe bera bêjin ji milet re ji bo ne sibe Tirkî êrîş bike wele bê wele ya hikûmetê wilo kiriye ya Tirka wilo kiriye ya me wilo kiriye bera em zanibin bê ana çil pêşiya vî miletî ye. Baş e. Eger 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 sî kîlometrî. Ji ber em dixwazin dextkê bikin lê wek bê Eger Esedê. Ew bi Amerîkana re bin û bi tehaluf re bin em nikarin tişkî bikin. Baş. Eger Esedê Perwîn Xan. Yanî dibêje ino em ê derbas bin mentiqê ne îro bi ne sibe bi ne gên îtîfaqîkê bi me re em ê derbas bin mentiqê û ev erdê me ye. Û weda yanî gelkî zehmet e. Û tu dibîne tesrîhatê siyasînê me yî derdikeve jî ji xwe hayê wa ji tu dibê ji vî mewdûî neketiye. Yanî em dixwazin ana ino Qesed û hikûmeta Sûrî bigihên hev, dûrî hev nekevin. Duh li Swêda muzaherat çêbûn, agir bi muhafaza xistin. Îlham Ehmed derketiye dibê em bi va muzaherata re ne û em ne bi qem'a muzaherata ne. Evaya didê wek dibêje ey nêzîkbûn di neqeba Qesedê û hikûmetê de ye û bi dûr em bi xwe zanin ino Îlham Ehmed bi xwe yanî îdara zatî muzaherata qem'e dikil li Qamişlê ê Silmî ne wextê va tesrîhata ye ana wextê gi tişkî bikin gi yanî Tirk êrîşî Kurda nekin, êrîşî wek dibêje Sûrî nekin, ji ber Tirk têkevin kudê nema derdikevin. Û em dixwazin yanî yanî bigihên hev û rokê bes rokê heme tiştê xwe ji bîr bikin û bigihên wek bê biryarkê bi hev re û berê xwe bidin Şamê, xwe nêzîkî hev bikin. Ji bo yanî Tirk bisekinin. Ji ber Amerîkan tişkî ji kesîr nakin û Rûs jî tişkî ji kesîr nakin. Rûs bi xwe dibêjin dibê bes em bixwazin gi dûrî Amerîkana bikeve wê Tirk vegerin yanî. Deng min dixwast çend pirsên din bikim lê dengê min naçe mixabin. Herhal aha Perwîn Xan dengê min tê te ji ber ku min dixwest çend pirsên din bikim. Deng tê. Eger deng tê zehmet nebe ji min re bêje baş e. Min hez kir vê bizanibim. Tecrûba Kurdan li te behsa Efrînê kir lê dema ku Efrîn hate dagirkirin yanî Tirkan êrişê Efrînê kirin Rûs nüfuza Rûsan bû Efrîn. Eger si kîlometran hêzên Hesedê, Qesedê ji sînor bi dûr nekevin û rê nedin hêzên hikûmeta Sûriyê werin wê derê, wê Rûs rê bidin Tirkiyê ku êriş bike weke çawa anî serê Efrînê. Li kû de? Li kû de Li Kobanê, li Minbicê, li Kobanê, li Kobanê wek nimûne ji ber ku Tirkiye her demê Kobanê tehdîd dike. Rûs li Kobanê hene, hikûmeta Sûriyê jî li Kobanê hene. Ê ne mişter got. Kobanê wek nimûne. Na na ne hikûmeta Sûriyê bine ev gotin gi dibêjin ana ez ê ji te re bêjim. Ê Mezlûm Ebdî bi xwe dibêje. Deqeyekê ka kamîrê bide min ez ez ha. Mezlûm Ebdî bi xwe dibêje. Belê Mezlûm Ebdî min hevpeyvîna wî xwend. Min hevpeyvîna wî xwend. Dibêje hudûd sînorê Sûriyê û Tirkiyê hemû destê artêşa Sûriyê de ye. Îro min niha behs kir. Min jî xwend bê Mezlûm Ebdê çi gotiye ino Şerq el Ewsat di meqalayê min giş xwendiye. Ne bi gotinê ye. Hikûmeta Sûrî dibêje dibê heta ke ceyşa Sûrî lew li ser sînor bin em ne misteed in. Em bên xwe bidin kuştin û muesesat û îdaratê û giş di destê îdaratê zatî de bin yanî. Fe ev gotin e. Yanî ana îro Tirk bên. Wê ev yanî ev sînorana wê ceyşa Sûrî xwe bide kuştin ji bo îdara zatî wek berê neft û muesesat û gişt destê wa de be. Ev gotin ne rast e û hikûmeta Sûrî vî tiştî nake. Baş e. Yanî ez vî tiştî Rûs rastî Rûs dibêjim û Rûs bi xwe jî vî tiştî Aha. dibêjin. Rûs Rûs projeyeke Rûsan ji bo pirsa Kurd li Sûriyê heye? Yan jî tenê derdê Rûsan ew e ku rêveberiya xweser teslîmî Şamê bikin. Projeya Rûsan ji bo Kurdan çi ye li Sûriyê? Projeyeke wan heye? Rûs dibêjin dibê em dixwazin bi heqê Kurdan re ne û û Lavrov gelek der bi ev tişt gotin ku em dixwazin bi heqê Kurdan re ne, em bi metalibê Kurdan re ne bes di dimnê destûra Sûrî de û bi muwafeqa hikûma wek dibêje hikûmeta Sûrî a yanî a vê de. Bes yanî Rûs tedexulê di şiûnê daxilî nakin û û doh gotin ku ev tiştin daxilî ne lê em dixwazin Kurd heqê xwe bistînin û bes ji hikûmeta Sûrî bistînin. Bes mesela îdara zatî hikûmeta Sûrî ne ser heqê Kurda ye. Yanî em bi xwe zanin ana mesele ne mesela heqê Kurda ye. Mesele tiştin meztir in, tiştin ser iqtîsada Rojava ye. Yanî ana meselen îdara zatî gih hikûmeta Sûrî ew Serok Beşar El Esed bê îtîrafê bi Kurda bike ke qewmiyê taniyê wê qesed xwe bidin alî ji mentiqê û wê biselimînin. Mesele ne Rûs li gel wê yekê ne, Bogdanov wana li gel wê yekê ne. Qesedê bibin beşek ji artêşa Sûriyê ji ber ku Mezlûm Ebdî dibêje em hazir in dibêje ez xwe dixwazim herim Şamê û em hazir in bibin beşek ji artêşa Sûriyê. Rûs vê yekê çawa dibîne? Rûs dibêjin madam Mezlûm Ebdê ev tesrîhatê wî ne. Xîlafata wa bi hikûmeta Sûriyê çi ye? Gi dibê dibê em bi elema Sûrî re nû, em bi Serok Beşar El Esed re nû, em ê bin beşek ji cêşa Sûrî. Xîlafa wa bi hikûmeta Sûrî re çi ka bera bêjin milet û ji bo em zanibin û ji bo xelk xwe wek dibêje xwe li pişta wa bigirin gava gi Tirkî bên êrîşî Rojava bikin ew Kobanê bikin ew êde bikin. Kanî çi xîlaf mayî madam ev tişt e. Xîlaf ji wilo meztir e û natefiqin ji ber xîlaf ser meşrû'ê îdara zatî ye. Hikûmeta Sûrî îdara zatî dibê em nadin mentiqê, em vî meşrû'î nadin. Ev xîlafa mezin û û ne ser heqê Kurda ye û xîlaf ne ser ev tiştê din e yanî. Perwîn Îbrahîm, Seroka Partiya Ciwanan ji bo avakirin û guhertinê ji Mosko mîvana me.